سلااف بە هەواژی سپێدا هەواژی باش بیت بەلێ وەکو هەوەدا دیارکردن گوڤروکە ڕۆژە جیهانیە شانۆیە پارێزگەها دوهۆکێژی یەک جوان پارێزگەهێن هەرێما کوردستانی و عێراقەیە و کومەکە شانۆڤانên زیرەک و بلیمەت دناودەهانە و شینتە بلێدوان دناوا شانۆە هەم کوردستانێدا هەم ژیا عێراقێدایە دیار و ئەشکرایە لاپەرên مێژوێدا gelek şanovanên vî bajarî navê xwe bi pîtên zêrî nivêsîne her wesa komeka peyaman birêka evan şanoyan derbirîn ji êş û azarên xelkî kiriye her wisa peyama xwe birêka şanoyê gihandiye çi şanoya di nava Holanda bêt yan jî şanoya li ser cadde û kolanên parêzgeha Duhokê bît مدوێت ئەس ئێک ji şanovanên diyarên vê parêzgehê herwisa mamostayê zankoyê jî deme diyarkirin û bizanin peyama wan di vê rojê de çiya mamosta qedrî şêr û spas bo vê delîvê mivê bizanin peyama we di roja cîhaniya şanoyê da çi ye hewe divê çi bigihînin بله دەستپێکێ ئەڤروکەدا پڕێکا کەناڵی هەوا ئەس جوانترین و گەرمترین پیرۆزباییان خۆ دگەهینمە هەمیشان و کارێن جیهانê û taybetê Kurd û dîsan ez dgehînme hemî mirovayetiyê çunku şanû nehatiye tinê bo şanûkara belkî şanûya hatî bo mirovayetiyê hemî û peyameka mirovayetiya girîng ya navloperet şanûyê ra êk ji armancê duê serekî ew e peyama xwe ya mirovayetî bigihînte cîhanê hemiyê her keftê ez pîrozbahiyê hemî xelkê cîhanê dikem roja şanûya cîhanî pelkefta roja Mamsta rewşa şanoyê Kurdistanê bi taybet parêzgeha Duhokê çawa ye Carî eger em bin behsa rewşa şanûyê bigehîn rastî jî şanû taradeyekê baş li Herêma Kurdistanê bi taybet li Duhokê jî ya xirab nîne ya başa beref baştir çît lê eger em bên berawerdiyekê bikein navbera şanûya me ya Kurdî û şanûya cîhanî da belê em gelek hêşta bûme ya may ku em bişîn wekû xelk ne wekû şanûkar belkû şanûkarê me yetişiyayîn şîntî bilêt xû pêline li ser astê şanûyê berawerd gel şanûya cîhanî an jî bigehne wî astî ku rojane ka çi çêt bîte cîhanê em jî evrûkel vêrê zanîn û dîsan wekû zanist bi kar tînîn û bo qutabiyet xwe dibêjîn û şanûya xwe da bi kar tînîn ya rojane ku dide encamdan bî çi ser astê Kurdistanê bî tu yê geştine astekî gelekê yê bers lê eger em bên sehkênê wekû xer kengî dişên cumhûrekî bo şanûyê peydageyan dê kengî şên ev şanûya bibîte hûkarek û kartîkirinê xelkekî biket bo berev baştir pêşê xistina civakî pêşê xistina zanistî pêşê xistina peywendiyên komalayetiyê pêşê xistina mafê mirovî ser astê Kurdistanê hêşta em negeştine astekî çûka eger em bên sehkênê dibînin meselen demê şanûkeriyek dide pêşkêşkirin li holekî ji holên Kurdistanê gelek du roja ta sê roja bila heftiyek bît xelk dê te pêş de eger em bên sehkênê ser astê cîhanê evrûke em berê xwe bideynin wextê şanûgeriyek dide pêşkêşkirin heyvan xelkekî yê qesta holê şanûyê ya tu çîte pêş dîsan eger em şilahekê dî ve berê xwe bideynin Kurdistan yan Herêma Kurdistanê em bêjin eger ne parçendiyên Kurdistanê jî yetişiyayîn bibîte dergehek bû jîn û jiyara şanûkaran şanû lê li Herêma Kurdistanê hêşta nebûye dergehek û bibîte cê hindê ku dahatek bû şanûkarî pê vebêt hiç karekê dît bara neketine karê şanûyê biket bo wê êkê da bişêt karê xwe şanûyê pêş bêxî tu bibete asteke bilindtir بەڵێ هەوار مامۆستا بەڵێ ئەگەر گوێبیستی من بی پێم خۆشە لە مامۆستا بپرسی منە سەرەتا پیرۆزبایی ڕۆژی شانۆی لە یەکەم و لەسەر جەم شانۆکارەکان لە پارێزگای دوهۆک بەڵام ئێمە ساڵانە لە ناو هەرێمی کوردستانە بە تایبەتی لە پارێزگای هەولێر پارێزگای سلەیمانی پارێزگای دوهۆک ئەم سێ پارێزگایە و ئێستاش پارێزگای هەڵەبجەمانەیە ساڵانە لە ڕابردووە فیستیڤال سازەکرا بۆ نمونە چەند شانۆیەک لە دوهۆکەوە چەند شانۆیەک لە هەولێر چەند شانۆیە لە سلەیمانی بۆ نمونە لە زاخۆ زۆر جار بەشداری کرد تێکەڵبوونێک دروست ببوو لە نێو هونەری شانۆیان لە هەموو پارێزگاکان هەم شانۆ بە بەرزی ڕاجیرە هەم ماتوانی ئێمە هەم لە سلەیمانی و بچینە دوهۆک هەم لە دوهۆک و بێنە سلەیمانی یعنی تێکەڵبوونێک هەبوو لە نێوان دەرهێنەرەکانە لە نێوان ئەکتەرەکانە هەوڵمانەیە شانۆ بزانین لێرە چۆن ئەنجام ئەدرێ و ئەو شانویانی کاری لەسەرەکەن
تازەترین کتێبی لە بواری شانۆیە چی لێرە خراوەتە ڕوو لە سلەیمانی چی خراوە لە هەولێر ئەم بابەتانە گەرم و کوڕێکی پێوە دیار بوو بەڵام ئێستا ئەمە زۆر کەم بۆتەوە بزانە مامۆستا هۆکارەکەی بۆچی ئەگەڕێنێتەوە ئەو پەیوەندیانە بۆچی بۆ شێوازە کاڵ بۆتۆن جام و جارێکیش هەوار سەرەتاکە دەست پێکەم ئەڵێم هاوار بەیانی و باش یەکسە گوڵان لەو دیۆڵێ هەوار ئەڵێم با چمۆ سەر هەوارەکە ببوورە بەڵێ ڕاستە هەوارە فەرق نینە مامۆستا بەرینو کە فیستاڤالên شانۆیە هەبوون تایبەت لە ناڤا دهۆکێ شانۆڤانên سلێمانیە هەولێرێ دهاتن yên dihûkê çûne Hewlêrê û Silêmaniyê têkeliyekê gel çê bibû bizava şanoyên Kurdistanê germ û gurtir lê bibû eger çine ev germ û guriye nemaye ev têkeliya şanûvanan nemaye Bervaji ez bin têkeliya şanûkara û fîstîvalên şanûyê çi dîdarên şanûyî biniyan fîstîvalê şanûyê min zêdetir lê hatîne li Herêma Kurdistanê dîsan serparçindiyên astêparçindiyên Kurdistanê jî niho me çendîn dîdar û fîstîvalên şanûyê hene û ev têkiliya hene xurtir bûye tenê eger em bijîn li dihokê ku me fîstîvala şanûyê nîne ew jî pêtiviya ev pisyara hene bita arastekirin bû layanên peywendîdar an ew muessesat dezgahên taybetmend bi vî barê hene ve çunku me dabeşkirneka heybe ku ez zanim ser astê Herêma Kurdistanê meselen beşê sînemayê li dihokê roleke here mezin yê hey meselen parêzgehên dîyên dihokê şanûyê û mûzîkê û şêvekarî roleke here berçavê hey ew jî zibrît bû nebûna piştevaniyeka madîya as bû astêvan hunerê hene her çar barê çawa şên xelkî kêşnet nava holên şanoyê da taybet demê şanûgeriyek dêhête pêşkêşkirin xelkek bihêt her çine bît pareyekî tikêtekê bide da ku piştevaniya şanûvana bihête kirin Xwedê ew ya du layeniye ez rastî bêjme de çunku layek şwê ekter an hunermendê şanûyê an ev kesit wî barî da kar dikin egerin şlayedî jî astê rewşenbîriyê her civakekî ye û ev hene bitine civakê me da wisa bûye belkî her civakekê destpêka şanûyê lê peyda bûy ev muanatê tenê hebûne û ev astangê tenê ketîne tirêkê da gelek dijatî hatiye kirin bu şanûyê hemî civakê dunya yani eger em bên sehkeyînê li ser demê Yunan ku kevintirîn şaristaniyê dest bi şanûyê kirî wî serdemî jî da asteng hebûne ku şanû zîka pêş nekevît û pêvejûya pêşkeftina ya hêdî bît û ser xupre ve biçît newe ku meselen civakekê diye gelekê pêşkeftî ku şanû hema saxat bîtet nav da piştî ku gelek xunaq birîn em êk şwan civakeyne ku şanû hatiyet nav me da piştî gelek xunaq birîn her çend me çendîn dîdarên şanûyê hebûne kultûr û mêjuwa xwe ya Kurdî da me çendîn şêwaz hebûne ku em şên bijîn ew jî şanû bûyne lê em neşewîne bi şêwazekî ekadîmî bijîn şanû bûyne lê astengê kemnet rêka şanûyê da rastî jî bijme te mewzuên mîsolojî û bîrûbawera û zêdetir xêlekiyê jî ku civakê me Kurdî da ya zala ew jî kartêkirneka nîgetîv ser bizava şanûyê kiriye li Kurdistanê lê sererayvan hemî astenga da şanûşiya ye rêka xwe bibînît û qonaxên here mezin bibirît û bişîrgehîte wî astî ku dîsan ew peyama durist a mirovayetî ye ew hey rêka xwe gehînte civakê me ye Hîn pêvîne şanoya Kurdî berev baştir ve biçî taybetî jî ed vî serdemî da ku serdemê teknolojiya û sanahî geheştina hemî tişta ye hîn pêvîne şanoya Kurdî jî digel vê pêşkeftinê biguncî dizî bigehîdin Şanûya Kurdî weku her barekê diyê hunerî girêdayî desalata siyasî ez bila em traşka wane behez bikeyin kengî desalata siyasî viya barekî pêş bixîte civakê me Kurdî da an desalata hey ya hukmranî li Herêma Kurdistanê eger viya piştevaniyê kertekî biket yan li barekî biket jîtirîn wextî barî pêş texît û ew jî girêdayî êkev nebitine civakê me da belkî hemû civaka da siyaset û şanû dû çemser bûyne pêk ve rabûyne û pêk ve ketîne yan hev dijît êk û dû bûyne û lama civakê me jî eger desalata siyasî li Herêma Kurdistanê hez bike tişê şanûyê digehînte wî astiyê ku ev rike pêşkeftîtirîn dewletet wî astî da Mamosta dimayîk bisyar şanoya sercadan pitir nav xelkî da berbelav bûye yan jî şanoya di nava Holanda
ام نشین براوردی بگن چون هندک داتا تایبت باید وین لی اگر ام بین سعی دست پیکا پیدا بونا شانویل سرجادال گوراپانا پیدا بوی او افریقا یا خود دوبارت کته و اوش بروی اگر جناب تا اشارت پیدا بری نوکه کو که ام دی چواشین خلکی کشی نهولن شانوی پیتوی ام جان شانو سرجاده جی بو خلکی کی پیشکش بگن بوی که دا بجنی کرم کن اوتی نزرکا خلط شانوی کن شانو اونینه شانو پیام کامرو باید شانو راز بگیر نخل و چوتیا خلک که شانو او خودی که یا این خل بردرست کن ورن دا پیگ و شانو بگین دا امشین خوشی درست کن و دور برد خوشی درست کن و جواگه که پیش کفتیجی درست بکن. سپاس ما مستاپ ناوه همی ستاف کرسات و برنامه روژه کنوی روژه جیهانی شانوی التا پیروز بید. گلک سپاس بوه سپاس که زحمت کشای سپاس که رولک گرنگ دایوه روژه هنه یا پیروز که یا مشانو کاره که هم شانازی پید بین هم سپاس یاوت کن و هم هیوی داریم ریکا چاف که کامیرا و همچی بشیم پیام خوب گینین و گازیا خوب گین نوان زل هیز و کاربدستین جهان همیه که هیزن شرکرین جهان همیه هم بجنی آلای آشتیه را کن چون کشان و مروواتی و آشتیه کرم کن شینا شری و چکی دا دیالوگ بکار بینین و مروواتی قرطال کن. دست خوش ما مستاز زور سپاس بوده. بله هر وکو دیار که افروکه روژه جیهانی شانوی شانوانان جی هم پیام شانوی هلگردیه که پیام که مروواتی آشتی خونه پرستیه جبر هنده جی شانوان دناف جواکی دا مرووین جنگه دوستن حوال دوستن مروف دوستن ده ندیتن و خلق بچاوه که گلک باش و مروف دوست برای خود داده